Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê encamê nû yê hejmareka pişkinînan derbarê vayrosa korona li Silêmaniyê ragihande. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ku sê haletên din bi vayrosa korona li bajarê Silêmaniyê hatine tomarkirin. Ew jî zarokekî çar salî ye, ji Îranê vegeriyaye û jineka temen 27 salî ye xelka bajarê Silêmaniyê ye. Jineka temen 45 salî ye û kesûkarê wî toşboyê temen mezin ye ku ji beriya niha bi sedema vayrosa korona canê xwe ji dest dabû. Her di vî derbarî de Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Silêmaniyê Doktor Sebah Hewramî duh êvarî ragihand ku pênc haletên din yên helgirê vayrosa koronayê ji nexweşiyê rêzgar bûn. Doktor Sebah Hewramî ragihand jî ku ew pênc kesên bi temamî ji nexweşiyê rêzgar bûn û vegeriyane malên xwe. Her di vê çarçoveyê de di roja Yekşemê 15 Adara 2020 Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Silêmaniyê Doktor Sebah Hewramî ragihand bû ku sê haletên din yên toşboyê vayrosa korona hatine çareserkirin û vegeriyane nav malbatên xwe. Li gorî dawîn amarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê belav kirî ku ta niha 37 haletên toşboyê vayrosa korona hatine tomarkirin û ji wan jî neh halet hatine çareserkirin û yek jî jiyana xwe ji dest daye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hejmarek rênma û gavên giring û pêwîst derbarê rêgirîkirin li pêşiya belavbûna vayrosa koronayê danîne û ji êvara îna borî ve qedexekirina hatin û çûnê li bajarên Silêmaniyê û Hewlêrê ta roja çarşema bê hatiye ragihandin.